Dixwazim ji te nêzîk bim ji min direvê wê da. Bes e naziya li min meke ez hez dikim ji dil da. Ez hez dikim ji dil da. Tu nizanî çi heye di hundir dilê min da. Kul û xemê dinyayê cî girtiye tê da. Dixwazim ji te nêzîk bim ji min direvê wê da. Bes e naziya li min meke ez hez dikim ji dil da. Ez hez dikim ji dil da. Dûrî te me çav li rê me têkîn gavegerê. Wek li mişta buharê bugra min ra derê. Tenê zanim buharam çû li min venagerê. Bes e ji Xwedê bitirse li pişt xwe binerê yarê. Li pişt xwe binerê yarê. Dûrî te me çav li rê me têkîn gavegerê. Wek li mişta buharê bugra min ra derê. Tenê zanim buharam çû li min venagerê. Bes e ji Xwedê bitirse li pişt xwe binerê yarê. Li pişt xwe binerê yarê. Tu nizanî çi heye di hundir dilê min da. Kul û xemê dinyayê cî girtiye tê da. Dixwazim ji te nêzîk bim ji min direvê wê da. Bes e naziya li min meke ez hez dikim ji dil da. Ez hez dikim ji dil da. Ez hez dikim ji dil da. Ji destpêka jiyanê dest xwedî dîroka kevnarim. Bejn û bala min şêrîn ez gelek xweşik û delalim. Ji destpêka Wek her car dema we xweş be guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM û şopînerên bernameya Hunervîn. Meha Remezanê li we pîroz be. Hûn li ser pêla 103.5 me guhdar dikin. Her wiha jî hûn dikarin weşana me ya zindî li ser rûpela me Bûyer Erebî bibînin. Bernameya Hunervîn wê di xizmeta huner û hunermendên Rojavayê Kurdistanê de be. Carekî din dubare silav bo guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM. Mêvanê xeleka min îro wê hunermend Fewaz Hisên be. Kam bi hev re bi xêrhatina hunermend Fewaz Hisên bikin. Guhdar û bînerên me carekî din em bi hev re bi xêr hatina hunermend Fewaz Hisên bikin. Xêra Xwedê li we be, Dema we saeta xweş we be xweş hûn be. bi xêr hatin. Sax be Rebî saeta we xweş. Gelek Gelek spas. spas ji we re û ji Îzaa Bûyer re ku ez îro bû mêvanê vê xelekê. Gelek Saeta spas. we Em jî xweş be. kêfxweş in tu Sax îro be bû Rebî. mêvanê me. Hunermend Fewaz Hisên. Berî her tiştî Fewaz em ê stranekî ji te guhdar bikin. Ya. Piştre em ê vegerin dîdar û sihbeta xwe li gel te. Yala ser Fermo. çav, ser çav. Çavreş û bejin zirav wê bi serê xwe li min kir silav. Çavreş û bejin zirav wê bi serê xwe li min kir silav. Nizanim eşqa wê behre bi her du linga min dabû nav, dabû nav, dabû nav. Rûniştî bû li devê derî, Eşare ji ber kiriye bi serî. Rûniştî bû li devê derî, Eşare ji ber kiriye bi serî. Lê wexta gomilê nerî wê şewitan dil û hinav, dil û hinav, dil û hinav. Digota min xort û were, ji te re bêjim du xebere. Digota min law û were, ji te re bêjim du xebere. Pir misî bû ji herim vire, lê min nedî wek xwe bê zirav, bê zirav, bê zirav. Çavreş û bejin zirav, wê bi serê xwe li min kir silav. Çavreş û bejin zirav, wê bi serê xwe li min kir silav. Nizanim eşqa wê behre bi her du linga min dabû nav, dabû nav, dabû nav. Oy gelek spas. Sax be Deng Rebî. her li dinê Sax be be Rebî, Fewaz. sax be. Ev stran tu dikarin nasnamayê diyar bike Ev ji bo stran guhdar û bîneran. a hunermendê nemir e Seîd Yûsif e. Belê, Barê hunermend zor. Seîd Yûsif, Seîd Yûsif e. Gelek spas. Sax be Deng Rebî. her li Sax be dinê be. Rebî, sax be. Fewaz pirsa me her car ji bo hunermenda em dikin. Em dixwazin Fewaz Hisên ji nêz ve nas bikin. Kurte jiyana te. Ez sala 1977 ez li Amûdê ez çêbûm. Me teqrîben hema di emrê şeş salkî de min dest bi tembûrê kir. Tembûr tune bû teban, ez tiştên ev ê şixulê hazirî bûn. Şixulê desta. Şixulê desta wan bûn. Me dest pê kir heya teqrîben ez 89 ez giyam karê daweta. Ez gelek hunermenda derketim. Ez ew destpêkê bi Dawid Edwanî re derketim. Em ê bên ser wê pirsê mamoste me xwest kurte jiyana te ya Fewaz Hisên ya destpêkê. Em ê em ê hîn werin te çawa dest bi karê hunerê kirî. Me xwest kurte jiyana te nas bikin. Kurte jiyana te ji xwe te got ez. Ez ji Amûdê me. Ji Amûd. Xelkê Amûdê. Amûda bavê Mihemed. Belê ser çava û ser sera. Em ê herin gel bîneran Fewaz li ser ya weşana zindî hinek komênt em ê bixwînin em ê vegerin gel te. Belê. Ji ber gelek kes li ser ya weşana zindî jî li me guhdar û temaşe dikin. Silavê min ji wan re. Çi kesê li me temaşe Gelek spas. Belê spas. Yasîn Hisên her wiha Ferhad Elî dibêje êvara we bi xêr. Ser çava Elî ehlen we sehlen êvara we jî bi xêr. Yasîn jî dibê silav û rêzê min ji bo we hene gelek spas Yasîn. Wek cara dijî min got Yasîn mêvanê me yî bernameyê her carê me dişopîne. Te gelek spas dikin Yasîn Hisên. Hêwa jî. Silavê xwe ji bo te dişîne. Gelek spas hêwa em te spas dikin. Her wiha Ehmed Ehmedê Çetelê jî li me guhdar dike silav rêzê me ji bo te hene. Mamoste Ehmed. Her wiha Ehmed Ehmed Hesarî jî dibê silavê min ji bo hene. Gelek spas Ehmed. Ebdulselam Mihemed ew jî li Hewlêrê dibêje silav û rêz ji bo we. Gelek spas Ebdulselam Mihemed. Xalid bavê Alan jî dibê silav û rêz. Gelek spas Xalid. Xalid jî li Elmanya ew jî me dişopîne. Gelek silav ji te re Xalid û ji bo hemî guhdar û bînerên me jî. Em ê vegerin gel we, komentê xwe ji me rê bikin. Em ê carekî din jî vegerin gel we. Em Em ê dîsa herin gel hunermendê xwe, em ê stranekî din jî jê guhdar bikin. Tê çi bêjî ji me Fewaz? Mamoste Nemir Seîd Gabarî zê bêjin. Ya hunermend Seîd Gabarî, fermo. Sultanê Yewel bey bavê felek secara bi min felek Ez ê bi xulama 33 biskê hine kirî Siltê canê ser hinarkê rûke neke xele siltanê. Ji xêra wî navê xwe dêre şevekê hêjvanê kanûna. Wezê bişime tewafa sîng û ber û benê Siltana Hecî Şêxmûs. Ez ê hêvîdar im ji Rebê alemê bera biçe ser cîranê pîs. Ezraîl û Cibraîl û Mîkaîl û cotên mele Siltanê. Anê wiha mihebê lê tu zan. Anê koçerê lê ji zozan Anê kevoka mehela me xuya nakilê lê tikanê Kul û derdê min gelekê lê emelê tu zanê. Lê weznê karim rabim ji van derda Piştî min tom lê dînê ji dest xwe berda Weznê karim rabim ji van derda Piştî min tom lê dînê ji dest xwe berda Lê bi heta nûka çavê tel çavên bûyî Çima îro dixwe dixî pişvan berday Lê heta nûka çavê tel çavên bûyî Çima îro dixwe dixî pişvan berday. Lê piştî te re lê dînê zinalîne Şevê şevê bawer gel xwe dişkîne Piştî te re lê dînê zinalîne Şevê şevê bawer gel xwe dişkîne Lê tew gava govê narînê stenabîne Kulmek agir bi desta û tibxî dilda Lê tew gava govê keçikê stenabîne Kulmek agir bi desta û tibxî dilda Lê şixa dibêjim lê dînê dibê mekarî Ew gotinê ji lêvê te yî dibarî Şixa dibêjim lê dînê dibê mekarî Ew gotinê. Gotinê ji lêvê te yê dibarî. Te ez xistim bi saxî tirbek tarî. Nemazanim va semta ji van lehda. Lê te ez xistim bi saxî tirbek tarî. Nemazanim vanîna ji van semta. Lê wez nikarim rabim ji van derda. Piştî min dom lê dinê ji dest xwe berda. Wez nikarim rabim ji van derda. Piştî min dom lê dinê ji dest xwe berda. Heta nûka çavê te li çavên bûyî. Çima îro dixwe dixê pişvan ferdayê. Belê belê. Gelek spas. Sağ ol Rabbi. Deng her li Sağ ol. dinê. Çünkü ez şaş stran aya hunermend Sadi Yusuf. Meşkiletine normal e. Gelek spas deng her li dinê Sağ ol bi. Rabbi. Fewaz em hinekî behsa destpêkê te bikin stranbêjiyê de. Te çawa dest bi Dest stranbêjiyê huneriye yani. dest bi karê hunerî kir. Û bi taybet ev tembûra te yê xweş. Te çawa dest pê kir? Sağ ol. Emrê min 6 salî bû min dest bi tamburê kir taban wê çaxê bê stran bû. Ez çûçik bûm yani belkî berî şeş e belkî pênc bî nizanim. Ez nizanim berî zêke medreseyê de. Cewê çaxê tambur ma tambur tune bû biziq tune bû taban biziq kêm bû jî tambur jî kêm bû li Amûdê. Me xwe tişê hazirî diqedan text bûn ev dewê soba bûn tişê Rast. bûn. Berê destpêka fêr dibûn textka û têla çêdikirin rast e. Me xwe pê qedan heya ez giyam heştê min hat wisa sitfak çêbû. Ez derketim bi hunermend Dawid Edwanê re daweta de. Û dû de derketim bi Ekrem Derwîş de, bi Ekrem Yusuf Tewîl, Adnan Seîd ê Hesekê, Adnan Seîd Gabarî. Te bêtirê xwe destpêkê rast e yanî te dest bi dawet û şahiyan kir. Teqrîben enî emrê min giya teqrîben 14 bû 15 bû dest bi daweta kir teqrîben. 15 salî te dest bi karê daweta kir. Daweta kir. Teqrîben sefa hefta bûm a heşta bûm. Taban ne li halê xwe hunermend der derketim û dest bi daweta kir. Dû de ez derketim eskeriyê eskerî xelas kir ez vegeriyan. Bizqa min jî vê çaxê hîn tune ye ha. Yani hîn bizqa cem min tune bû. Ez di 2000 ez giyam hunermend Azad Feqadê. Gelek silavê min jê re ji wî û hunermend Silavê me Emîn jî Nadir. ji bo wî hene. Ew Emîn Nadir bû. Wê çaxê Azad Feqa ji min bizqa kirî wê çaxê. Belê tu çend salî bû dema bizq ket nav destê te? Bizqa bira. Bizqa bira. Bizqa bira teqrîben 24 sal. 20 sal. 23 23. Kîja salê de bû? Di 2000 de bû. Di hezara de tembûra yekemîn Azad hunermend Azad Feqa ji te kirî gelek. Berê yani ket nav lepê bis abi kuna heval kêm bû a meriv kêm bû evlo. Ya te bû ya te yê taybet gelek silavê me ji bo hunermend Azad Feqa heye. Fewaz tu bêtirî xwe stranên hunermend Nemir Seîd Yusuf û Seîd Gabarî tu xwe nêzî kîjan medresa kîjan hunermendî bêtir dibînî? Ez gelkî a şixulê de daweta Seîd Gabarî gelkî. Gelkî Seîd belê. Ez stranê wan bala me ro dikişîn tu pir stranê wa dibêjin. Stranên folklor. Belê. Tişt wek folklor tune. Folklor esasê huneriyê ye. Belê gelek spas û li dengê te jî tên te spas dikin. Em ê stranekî din ji te guhdar bikin. Fermo. Dilber te xwedîkî birînê dil bikewîne. Dilber te xwedîkî birînê dil bikewîne. Dermanê di çavê reş belek zoj bo min bîne. Dermanê di çavê reş belek zoj bo min bîne. Emrê min go 20 sal bo te gopal daye dest min. Şîna min go 20 sal bo te gopal daye dest min. Xortek bir ciwan bûm te kir pîrê nivîna. Lawek bir ciwan bûm dest kirim pîrê nivîna. Sorgul û dost û hevala. Dûrket me ji evîna Sorgul û dost û hevala. Ew êsmê nema goz bigerim lêv gund û mala. Ew çavê nema goz bigerim lêv gund û mala. Tê bi xeml û ciwaniya xwe kî dermanê min bîne. Tê bi qedr û ciwaniya xwe kî dermanê min bîne. Wey gelek spas. Spas ji te re jî sax Deng her li dinê be. Awas. Fazem herin gel bîneran carekî din ser ya weşana zindî em binerin çi komênt ji me re hatine. Min e komêntê wan jî bixwînin ji bo ew jî dilê xwe ji me negirin. Ji ber ew jî li ser ya weşana zindî me dişopînin. Saeta wan xweş be. Gelek spas. Silavê hunermend Fewaz ji bo we hene. Ebdilhemîd ji me re gurzek gul şandî gelek spas. Rodî Mihemed ew jî komêntek ji me re şandî gelek spas. Her wiha Yasîn Hisên Alan ew jî dibêje silav û rêzê me ji bo we hene gelek spas Alan. Emran Emran jî me dişopîne gelek spas Emran. Nisrîn Hisên jî ew jî ji Hewlêrê bernameyê me dişopîne gelek spas Nisrîn. Her wiha Ebdilhemîd carekî din Fêsel Şengalî jî dibêje êvara we bi xêr. Gelek spas Fêsel êvara te jî bi xêr be. Leyla Elî diya Lîlav ew jî dibêje silav gelek spas Leyla. Herwiha Yasîn Hisên jî dibêje dengê mamoste Fewaz her li dinê bi. Sax be rebî saeta wî xweş be. Gelek spas. Herwiha Hêwa jî ew jî komêntek ji me rê kirî gelek spas Hêwa. Em herin ser WhatsAppê jî hinek komênt ji me re hatine. Rêya WhatsApp em binerin çi komênt ji me re hatine em hinek komêntên wan jî bixwînin. Namak bi navê Şêrîn hatiyê dibêje dema we xweş be. Gelek spas ji bo vî bernameyê xweş em spas dikin ku îro hunermend Fewaz bûyê mêvanê xeleka we. Gelek spas Şêrîn. Her wiha ciwan jî dibêje êvar baş silavê min taybet ji bo hunermend Fewaz Hisên hene. Dibêje ez dixwazim stranekî bi dengê te dengê mamoste Fewaz û hunermend Nisrîn Botan em dixwazin em binerin stranek amede hebe em karibin bi hev re bixwînin helbet em ê ji bo we bêjin. Gelek spas ev in komêntên ji me re hatine. Em çi bêjin? Stranekî ez tenê bêjin. Em stranekî bi hev re bixwînin. Stranekê duwan ê bêjin. Em ê li gorî xwesteka kesên ji me re name şandine. Wey Gulê. Wey Gulê Gulê wey Gulê wey Gulî Xanê Wey Gulê Gulê wey Gulê wey Gulî Xanê Govengeriya bilê Gulê li orta meydanê Govengeriya bilê Gulê li orta meydanê Seriyê gundê me bilê Gulê û hatên dîlanê Keşkê gundê me bilê Gulê û hatên dîlanê Li bejna te ye lê Gulê û gerde şemalê Kê wez helandim lê Gulê û ew gewrehanê. Wey Gulê Gulê wey Gulê wey Gulî Zerê Wey Gulê Gulê wey Gulê wey Gulî Zerê Govengeriyam lê Gulê li serê binderê Govengeriyam lê Gulê li serê binderê Li bejna te ye lê Gulê şal û kemberê Kê wez helandim lê Gulê û gelek esmerê Were were wa gul buhar Ji serê qesrê were xwar. Were were wa gul buhar Ji serê qesrê were xwar. Were nava xortê şiyar Bîskê were wa gul buhar. Were nava xortê şiyar Bîskê were wa gul buhar. Serî rakel min binêre Ji bûye erf û adet Serî rakel min binêre Ji bûye erf û adet Gulê dilê bûne hezar. Bîskê were wa gul buhar. Gulê dilê bûne hezar. Bîskê were wa gul buhar. Gelek spas. Deng her li dinê be mamoste. Em hêvînê bi dilê guhdar û bîneran bûn. Gelek spas dikin. Kesên ku stran xwestibûn. Em ê carekê din herin gel bîneran. Fewaz em binerin ser ya weşana zindî çi komênt ji me re hatine. Em hinekî komêntan jî bixwînin. Hêwa carekî din Xalid bavê Alan jî dibêje silavê min ji bo hunermend Fewaz û hunermend Nisrîn heye. Gelek spas Xalid bavê Alan em te spas dikin ji ji Elmanya li me digere ew jî me dişopîne. Gelek spas Xalid Leyla jî ji me re komêntek şandiye her wiha Ebdulhemîd jî gelek komênt ji me re şandine. Gelek spas hê Hewser jî dibêje hûn her hebin gelek spas Hewser deng her dibêje dengê mamoste her li dinê bi gelek spas em spas dikin kesên li me guhdar dikin kesên me dişopînin em silavê xwe ji bo wan rê dikin. Kesên ku xwestekê wan hebe hunermend Fewaz Hisên jî li vir amade ye. Bixwazin stranekî taybet ji hunermend bixwazin jî em dikarin hunermendê me li vir amade ye ku strana bibêje. Ji xwe komêntên ji me re hatibûn em ê carekî din vegerin komêntan. Fewaz em ê stranekî din jî ji te guhdar bikin. Em nerin çi dîsa em dixwazin bêtirî xwe xeleka xwe bi strana derbas bikin. Strana folklorî ji xwe dîlanê bêjin. Stranên folklorî belê. Lê naylo walla tu baxî naylo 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 Kurê walla tu baxî naylo naylo Tu bi qut dikê qaçaxî naylo naylo Êvara çîka raxî naylo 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 Çîkê min û xweraxî naylo naylo Ramûsankê bide min naylo naylo Çi bi rastî û çi bi wazdaxî naylo naylo narîna min. Lê naylo keçka cîrana naylo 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 Rê keçka cîrana naylo naylo Ez kurîşê berdana naylo naylo Qirka gerden û morî gerdena tijî mirjana naylo naylo Ez ê kînkê birevînim xwe bavê bextê cîrana naylo naylo narîna min. Naylo qîza haciyê naylo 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 Li hêlê kurmanciyê naylo naylo Zêra serkir eniyê naylo naylo Ferza keşka xelkê bû mehbeta dilêm ketiyê naylo naylo Ez ê kilê birevînim xwe bavêjim Amediyê naylo naylo narîna. kezeba min. Hebû şerî kir narîne bi derd û belane. Êvan şevê dirêj lêz xewê nabînim. Serê min tim dêş lê ji merheba bînim. Van şevê dirêj lêz xewê nabînim. Serê min tim dêş lê ji merheba bînim. Hekîm û textor lê ew fêde nakin. Bi destî heva lê miriya ranakin. Ew derdê dila şêrînê narînê û tîcar sax nakin. Oy te her hebe, oy te her hebe. Deng her li dinê bi. Sax be Rebî. Tiliyê te xweş û nerm bi. Şikê em rojî ne jî qirka me zewayê. Belê Xwedê qebûl kir. Sax be Rebî. Rastî jî bala min kişand ew qas sal, ew qas tembûrekê xweş tilê dixe û tu bê tembûr bû. Na wele. Çi sebeb bû? Xwedê ez ez jî nizam ê min jî nizam ez wek li mir wek xewnekê ez erê. Hinek dibûn asteng li pêşiya te nediştin tu tembûrê xwe? Na erê xwe xwek min an bizim pişekî muarid bû. Ha xwe hate? Bi gol xwendina xwe min qate. Erê wê nedişt zêde li tembûrê xwe lê te li tembûrê xist. Na na min bi dizî lê xist bilî. Te bi dizî lê dixist belê. Spas dikin tu her li dinê bi. Fewaz di malbata te de em bêjin zarokê te ew jî Zarokê min e zarok na ji xwe li malê keşka min û lawkê min her du li tembûrê dibin. Her du jî malê bes. Xwe fêrî tu nebû asteng pêşiya wan. Na na ji xwe li malê lê xwe. Wek xwe hate bû asteng pêşiya te. Na ez nakim pêşiya wan na. Te yanî Jekî ê milî ê ê mezin atî te û ser navê Azad Feqem lê kiriye navê Azad e. Belê. Ew ya ji wê daweta ew jî paş lê dixe. Belê. Mezin temenî wî? Emrî 15. 15 ew lê. Yanî em bêjin malbata te hemî huner, zarokê te hemî hunermend in. Ê biçûk tenê ew jî ne xwe dielîmîn ew jî li malê. Gelek spas. Hûn her hebin. Deng her li dinê be. Em ê carekî din vegerin gel bîneran. Fewaz em binerin li ser ya weşana zindî. Çi komên ji me re hatine? Ebdilhemîd her wiha Leyla carekî din komên ji me re rê kirine. Li ser ya weşana zindî rastî jî ev smile gelek smile rê dikin. Ji ber wê jî komênt li ba min xuya nakin ez lêborînê dixwazim. Kesên ku min komêntê wan nexwendin hinekî ew muleseqatên xwe kêm bikin. Derbas dibin rastî jî em lêborînê dixwazin. Kesên ku me komêntê wan nexwendin em hêvî ne carekî din komêntan rê bikin û em karibin komêntên wan bixwînin. Em spas dikin Kesên ku li me guhdar dikin, me dişopînin, em hêvî ne bernameyê me bi dilê wan bi, em spas dikin. Em ê ji xwe em hêdî hêdî digihêjin dawiya bernama xwe. Em dixwazin bêtirê xwe Fewaz em dixwazin bi strana derbas bikin. Belê. Em ê stranekî dijî ji te guhdar bikin ka ez tê çi bêjim. Hey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Hey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Gorîl te bi te bi cerg û dilo mîlak û hencar Dengê te ye xweştir jê neyûnay û bilûr e. Sê hawe te deng yek ji siraba yê sibeyê Hawê di duwa ji xweşîna dehl û rezayê Sê hawe te deng yek ji siraba yê sibeyê Hawê di duwa ji xweşîna dehl û rezayê Hawê sisiya ji bêhna şimamok û gulayê Lewra golê dinyê li te bê nav û te meşhûr e. Ketî de şev reş û tarî Sermaye teres kuliyê di berfê her dibarî Karosa çelavek têne meç her çar kenarî Warê me welat ey bira rêka me dûr e. Oy te her heb. Deng her li dinê bi stran jî. Ya gotinê ê Seydayê Tîrêj in û Seîd Gabarî stran. Belê strana hunermend Seîd Gabarî. Gelek spas em te spas dikin. Ji xwe me carekî din herin gel bînera em binerin li ser ya weşana zindî çi hatiyê. Narîn ji me re komêntek şandî gelek spas. Her wiha Leyla carekî din komênt şandine û Ebdulhemîd her wiha Sîdar jî Dibêje silav û rêzê min ji bo we hene gelek spas. Mêhdî Mûsa jî li ser ya weşana zindî me çopîne. Spas dikin kesê li me guhdar dikin. Em ê herin li ser WhatsAppê jî ji ber kesên li ser WhatsAppê ji me re kom Naman dişînin dilê xwe digirin dibêjin û namê me naxwînin. Em hinekî li namê WhatsAppê jî bixwînin û em ê vegerin gel mêvanê xwe. Ew jî yê ser WhatsAppê jî dibêjin çima hûn komêntê me naxwînin. Semîr dibêje dema we xweş be bernamakî pir xweş e em kêfxweş in bi bernama we. Dibêje spasiya hunermend Fewaz Hisên dikim ku bû mêvanê xeleka we. Gelek spas Semîr te spas dikin. Nameyek bi navê Mencê jî hatiye dibêje silavê min taybet ji hunermend Fewaz re hene deng û hestî wî her li dinê be. Gelek spas Mencê em te spas dikin. Alan jî dibêje şeva we xweş be. Bernamekî gelek xweş e. Em spas dikin. Em kêfxweş in bi hunermendên ku tên dibin mêvanê we. Dibêje em dixwazin hunermend Fewaz fesl dibêje feslekî kurmancî ji me re lêxîne. Em ê helbet em ê dawî Mêvanê me amade be em ê em ê deh deqa ribik saet bidin te tê feslekî kurmancî ji bo kesê li me guhdar dikin. Ev Alan ev xwestiyê xwesteka wî. Alan em ê xwesteka te bi cî bînin hunermend dibêje di kurmancî de kêfa me ji kurmanciya wî tê. Em dixwazin di dawî de İnşallah dawiya ayna feslekî xozanî me ji wan dê bidin. Helbet wê mêvanê me ji me re beşê dawî kurmancî lêxe. Gelek spas. Em spas dikin kesên li ser ya weşana zindî û kesên ku name jî li ser WhatsAppê şandine em wan spas dikin. Ji xwe Fewaz em gihiştin dawiya xeleka xwe lê tê feslekî kurmancî. Em herê bavê yanî. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bînera bixwazim lê piştre tê ji war deh deqe ribik saetê kurmancî ji bo guhdar û bînera lêxe. Gelek spas dikin. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bînera bixwazim. Guhdar û bînerên Radiya Bûyer FM em wisa gihiştin dawiya xeleka xwe. Em spasiya hunermend Fewaz Hisên dikin ku îro bû mêvanê me. Gelek spas. Her wiha jî spasiya Mehmûd dikim li ser ritmê. Gelek spas Mehmûd ku tu bû alîkar bi hunermend Fewaz re. Gelek spas. Her wiha jî spasiya her du hevkarê xwe li ser kontrolê Merwan Ehmed û li ser riya weşana zindî Şêrîn Imsewir. Heta xelekekî din û mêvanekî nû li gel min ez Nisrîn Botan in bimînin di xêr û xweşiyê de em ê herin gel mêvanê xwe wê mêvanê me feslekî dawî şixulê kurmancî. Ez tembûrê bînim bidira tembûrê. Fewaz di ribek saet te re yê tu kurmancî ji me re lêxîne. Ez ê jî bi te re bi te re alîkar bim. Mala min mala min keynê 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 lê keynêt mala min mala min mala min lê malo milk û rizê min. Lo milk û rizê min li te şewtan kezeba min. Şewtan kezeba min li mal û milk û rizê min. Lê keynê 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 keynê. Lêkin werdika di kola da. Gulkê şarê hûr hûr bada. Haciyê bê bextiyal me bikê Rabbî Rabbî lo lo xwedo li ber deriyê xwe nebîne tu zaroka te ewlada. Lê negiyê meqsed û birada. Lê keynê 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 keynê. Lê keşkevoka rasil eynê. Ma qelenê bavê wê leynek navê bavê wê Hüseynê. Lê bavê keyna miçûxeyo. Bavê kina miçûxeyo. Dez hêvîdarim ji Xwedêyo ji wî Rabbê alemê keynê bigirim bedêlê lê malê barkê ser malê. Lê şûm tewafa sîngê wê sîng û ber û bejna wê wek hecacê li hecê lê keynê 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 keynê. Law keşkevoka rasil eynê. Ma qelenê bavê wê leynek navê bavê wê Hüseynê. Yar de yar yar de yar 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 de yar yar de yar yar de yar besnayê çil qedrê û çil belayê qedrê û çil belayê te bela xwe lê wikdayê la xwe lê wikdayê lawe xisqeda belayê xisqeda belayê lê başarê dinyayê dinya na êlizayê Ke'êla şemerayê lê qîza şêxê Kurdayê lê nêrgiza maşîniyayê sê besno birevînim xwe bavê mîrê ruhayê lê. Rabbî Rabbî şikir lê li bejna besna mecze kir Nato lê mecze kir lê rîhana serî û sikir Hana serî û sikir lê yîne wînim av dikir Me ser destê xwe dikir torînê dilê xwer dikir Gewra Mûselî şekir mid hawende hûr dikir Mid mesînê ken dikir lê mid fincanê sar dikir Ser devolê bê xweda kir Zê besto birevînim xwe bavêjim Mala Xelîlê silo lê ji mal mezinê Diyarbekirê. Walla tu dînî lêle tu dînî Walla tu dînî lêle tu dînî Tu wek agir bitînî tu wek şekir şêrînî Lê vang bînî tu şeva xortan helînî. Bejna te gewrê, bejna delalê, bejna qîzikê, bejna xweşikê, şêva xerdelê, şîmbol biloga, dora kerbelê, keçê zaroye, nazdar biçûke, malîno tirkine belê. Şûm wêranê. Dil bergalonê tê kalmêrê xatûn Kalmêrê xatûnê ka dîskê bir derûnê Dama min ka xweşîn tê wek hêkê hêlûnê Kala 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 mehrûmê nake mala Dê kala wezne xweş Kala wezne xweş Mrebinê wezne xweş Serê mekê te reş Wala yadê kala Kala dilezînê Kala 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 Tê şaşkê digerî Tê pes bi çolêxî Êvarê vegerîne Pîrê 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 mehrûmê pîrê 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 pîr wê satê dihejîn satê dihejîn tê kala dilezînê wala yadê kala mehrûmê nake mala. Hama dil berderi Legi dili gidi Hama dil berderi Legi dili gidi Sing beneri koçeri Legi dili gidi Levavı dayen bıgiri Legi dili gidi Serka çavi tenakim Legi dili gidi Hatta terkine merin Terkina mirir hesini Yar yaman finciko Ava güzel heniko Acur ki kem nafuko Maviş ki kem dendiko Kinil biraten aye çakil ber benaf qersiko Legi dili gidi Medes avid gerdeni Derin avid qirriko Rebit bnafi xweki keşka xoş rızqı biko Linaman linaman Lig hama dil berkevir Legi dili gidi hama dil berkevir Legi dili gidi Bisiden gaban dikir Legi dili gidi Legi haftat verevir Legi dili gidi Ramu sanki bidemin Legi dili gidi Lej bu xwedimin xirecir Legi dili gidi ناصر دين البرماوي لو كرو ورا ودت ورا شو غمان البرماوي كرو ورا ودت ورا كما بدل وناوي رو ورا ودت ورا شرف كري وخناوي رو ورا ودت ورا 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 مسلم دا ورا ودت ورا ناصر دینه بگنم لوب کرو ورا و دد ورا شو خوبانه بگنم کرو ورا و دد ورا بسود خوانی بیلم رو ورا و دد ورا اف کم نکنه منه کمه حوالی منه لاو دا ورا و دد ورا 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 کردو دا ورا و دد ورا ناصر دینه بگنمه کرو ورا و دد ورا شوف خوبانه بگنمه کرو ورا و دد ورا هات شاویشه بدری که کرو ورا و دد ورا شاویشه بدری که کرو ورا و دد ورا خبردانه بگمرکی درس کره منطقی سرخوش گریال تحتکی.